بله پیواژویا گوبری و دیچه گاوین یاسایی خباتین کمیسیونا پارلمنتوی او چیزی چاوری کرن. پارلمنتری وانی دم پارتی سینان چفترک استودیوم یا دیاربکری میوانی منه روش باش که سینان که سینان نها اف پروسیا yani komisyona hevgirtin demokrasi û biratiyê niha diçe astê va parlamento jî vedibe gelo dê gavên yasayî werin avêtin bi rêz çiftîrek? Gelek spas serkeftin dixwazim ji we re serê da dûnê mamoste Beşikçî em we gelek xemgîn kirin. Le îro sibê me nûçe girt ki mamoste Beşikçî êdî axaftena xwe dike hêdî gav û gav wekem bêm rewşa wî baş dibiye em hêvî armaş dikin ki roke pêşte mamoste Beşikçî derman bûye vegere nav me. Gelê Kurd ev 100 sal e dibêje ki piskirêka Kurd bira li dijî zorderiyê, li dijî çeka çareser bûye. Wek bi siyaseta sivîl çareser be, ew daxwaz û armanca gelê Kurd e 100 salî ya siyaseta Kurd e ne tenê gelê Kurd e. Îro zî gelê Kurd, siyaseta Kurd têda çi çi tune tê nîqaşkirin lê piştgiriyê dide vê pêvajoyê ki ew pêvajoya em bên rêya siyaseta sivîl veke pêvajo mesela Kurd tenê encamê wê mesela Kurd bi xwe bide pêşiya xwe çareser bike. Piştgirî dide lê dibe ki pêvajoyê nabera wê de çi heye ka pêvajiyê çi bike heş û mêjiyê wî li ser wê ye. Divê hêlê de komisyonê heta niha 11 civîn pêkanîn ew 11 civîna da guhdar kirin gelek saziyê sivîl wek em bên keseyatê ser bixwe. Gor vê pêşniyarê saziya û keseyatan girtin vê şinda êdî komisyon em bêjin guhdariya vê saziyê sivîl û keseyatan kediya êdî gerek çi pêşniyara meclisê bike ji bo ku bon kanûn bon yasa wek çi hêla hukuk û yasayî de pêşkeşiya meclisê bike komisyonê vê şinda dema nizîk de li ser vê bixebite em ê bişopînin ka çi çareser bike çê pêşniyar bike. Belê. Birêz çiftîrek niha hin tişt hene me Kurda tesîr elmet tu dizanî. Yani mesela behsa çareseriyê tê kirin lê pêngavên li dijî çareseriyê tê avêtin. Behsa biratiyê tê kirin pêngavên li dijî biratiyê tê avêtin. Behsa hevgirtinê tê kirin pêngavên li dijî hevgirtinê tê avêtin. Niha mesela komisyon bixwe ew dayîkên aştiyê ku li vê derê beşdarî kirin birêz çiftîrek ne hêlan bi Kurdî biaxin. Wa xanima gotin got em dixwazin bi Kurdî derd û kulê xwe bêjin. Niha tu dizanî yani mesela dayîkeka Kurd gava got bi Kurdî derd û kulê xwe bêje naveroka wê tişteke gava got bi Tirkî bêjê tiştekî dine birêz çiftîrek naveroka zmanan êşan xeman ji hevdû cuda ye. Wekî din Ahmet Spor yani tîmekî futbolê ye li ser dirêsa wan li ser forma wan di gotin bi Kurdî nivîsan dibûn ceza kirin Ahmet Spor. Yani li aliyekî behsa çareserî û aliyekî jî pêngavên wisa birêz çiftîrek ger nirxandina te bikirim kerem ke. Gelek spas dikim med pêşî de wekem bêm televizyona 24 de mehanî ziman me got ki ew komisyona çareserî navê wî çi ye? Ne nav lêkirine yani wekem bêm çareserkirine mesela Kurd bi gotena komisyona çareserkirine mesela Kurd û nabarok ji gor wî diyar bikirane. Ne nav heye ne nabarok heye. Ji bo wê dibêjin ki ew pêvajo nine pêvajoya çareserkirinê nine ew pêvajoya wekem bên derbazbûyînê diwên ya geçiş süreci. Çi ye ew? Xweya ki heta niha di komisyonê çavak ve hanî ziman got nejkin dayîkê Kurd bi Kurdî biaxivin. Mesela Kurd e mesela Kurdistanê 170 sal ew mesele
devlet lime çetir zana, hamu endamı komisyonu lime çetir zanın ki ve mesele nikaşlıkın dixazin jivera çareseri pek binin le dayika kurda bedi kelime dixazab kurdi bağfa peşavi dibirin evyek. Düdüvi heger mesela kurda ne olsa ya gerek gaveki erini bağvışın. Hela kurda gav abitin gotin emçek berdidin em peki go ez kufesi dikin ve ez berdevam bikim. Le hevidarın ki devleti çerçeve hukuku yasayı bine zaman. Hatta hakikat şeknan niye düdü. Sisi bir gele giringe balkeşe kad devlet nahazaki hebokaka kelimeka Kurt. Kurdistani berde tane Kurt peki ve kembin belgename devleti bir fermi. Liservi bir hassasiyeti diskine nahazına hebokaka Kurt an Kurdistan teke ve belgename Kurdi. Evet çare mesela Kurt an Kurdistan'ı çare serbikin. Cardezi emzi gelzi em pişkiri dedin. Em dedin hevi dikin ki komisyon bir rast edi deven ya çavakı Sultan Mısır zana ki eker va mesela Kurda Kürdistan'ya mesela Kurd bede berxu liser gave lez biskine gave lez çinin bira kanuna dici terör be guartın giringe ev bira kanuna veken ben ya Türkiye be guartın giringe ev rasta bira ben roke peşa tayin kirina ben va kayma lohole rabe hevşarader demel dest ben berdan. Bira ucalan mafi heviye bidnevi o be berdan. Beli. Gelek bana beli. Baş bezanım ki encame mesela kurdun. Mesela kurd bkhonu ne? Birç çiftürek yani tu bu xwedê parlamentoyê de cenabêt parlamento de jî gelek aktif birç çiftürek. Yani parlamentoya Türkiye tibi çavê xwe dibînê her roj. Parlamentoya Türkiye yani fêm nekiriye ku pirsa Kurda yani pirs ne pirsa PKK'ya. Yani PKK rêxistineke îro heye sibe nîne. Duhî çekewê hebû îro çekewê jî nîn. Lê pirsa Kurd birîna Türkiye astengiya li pêşiya pêşkeftina Türkiye û Kurd jî çareseriya pirsa Kurda têne gehiştine parlamentoyê birêz çiftçûrek. Gelek sepaz dikim malaba ev vekin giringe gotinate pirsate megot ya vekin ben ev mesela çekberdana peki mafi hevi ucalan bana ancame kurdun mesela Kürdistan'ya bana lohle rabın ucalan be berdan peki çekberda vekin bejin kavim ne tankirin mesela Kürt çareserdi be na mesela Kürt mesela da millet eki mesela da vekin be neteviye ke ger arnagiriye ke ger nable ke nable nekin nekan bir çare serbikin eviyek dedi balkeşe mel bakur ve pevaju netit ne şopan ve hatta ne dit ya pevaju çiye çinine bir rasti le mel rojava dit mel başur dit ne usal rojava çbu el rojava masahabu el masahela ke em ben mazlum abdi binave Huseriya Rojava runuştu hele kezi em ben Ahmet Şara binave devleta Suriye beli. Belge imza kirin ka belge başa ne başa tişki dine le masahe tarafının maddehe Kürdistan Bakura Kürdistan'ı le meclise da irol ser mesele ka eçi peşniyara meclise bikin eğer bejin ki ger em de mesela Kürt çare serbu Destur-i kanuna bingehî madde yek düdüsüse leser nikaş benkirin. Beli. Yak düdü ger madde çelu düdü be guartin ki bu zamanı Kurdi peşavi bebe. Beli. Ger vek madde 6 emser nikaş bikin ki vana peşniyar bikin. Beli. Beli. Spasiyat etkim parlamenteri vani Dem Partisi'nin çiftçilik Diyarbakır'ı gelmem.